Dem baş e vano em ê îro xwe fêrî xweza û bi tiştên girêdayî pê ve bikin. Ezman Ezman Roj Roj Heyv Ewa herî mezin li ezmanan rewneq dide û êvaran ronahiyê dide zemînê. Stêrk Stêrk Zemîn ya ku em dê de dijîn. Kevir Kevir Toz Toz Ax Ax Çiya, deverek pir bilind ji zeviyê, wek Çiyayê Agirî çiyayê herî mezin e li Kurdistanê. Deşt, zeviyeke ne bilind û ne newal e. Heger bilindbûnek tê de hebe lê ne pir e û heger newalekî jî hebe wê ne pir kûr be. Ew perçeyeke rast e û ji çandiniyê re çêdibe û ji jiyana mirovan re pir xweş e. Volkan Volkan Girav Sê giravên herî mezin di Derya Spî de, Seqliya, Serdînya, Qubrus. Biyaban Zeviyên baran lê pir kêm e û germa wê pir e û ji jiyana mirovan re pir zehmet e û ji ya ajelan re û ji çandiniyê re. Gir, deverek ji dora xwe bilindtir e, lê ne wekî çiyan mezin e, wek girê Moza, Orkeş, paytexta Hûriyan ya pêşî. Tarî, devera ku ronahiyê lê naxî rengê reş e, dema ku roj diçe ava êdî tarî dibe. Şikeft, ew jî wek valebûnekê ye di nav bera zinaran de ye, di nav çiyayan de ye. Kanî, çavka avê ya ku ji bin zeviyê derdikeve. Qûm, libkê zixuran e, yê ji kevir û zinaran herifîne, libên wê pir hûr in. Daristan, ew cihekî pir dar û darok û hin çînahiyên di di nav wan de çêbibin û daristan di nav çiyan, deştan û kendalan de hene. Bendev, Mirov bendevan çêdike li pêşiya çeman ji bo girtina avê û bendeva herî dirêj di cîhanê de navê wê Bendeva Nork li Taçikistanê ye. Herî, Dema ku ax şil dibe, dibe herî. Şînkayî, Ew ji tiştê çandiniyê ne wek daran, darikan û geyan û pir hene. Di cîhanê de bêhtir ji 8 milyonan coreyên wan hene. Ez beyîvî me ku bi dilê we be, dema we bimîne xweş.